بو دمê du salan e deverên şingal û derdûrên wê ku dikevne ser sinûrê parêzgeha Duhokê bûyne deverên serbazî. Ya ku berdewam jî hind mîdyakar û saziyên ragihandinê li Duhokê gileyê lê dikin, ew e ku rê bi yeksanî bi dezgehên ragihandinê nahête dan ji bo romalkirina bûyerên ku li wan deveran diqewmin. Evro berê xwe demê ne bes rêgirtina dem û dezgahê ragihandinê li ber ku pêşîlkarî derheqê rojnamevana da li sinûrê parêzgeha Duhok tête kirin. Ev pîvereke zalgeh û dezgahê emnî li parêzgeha Duhok peyrew dikin an cêbecê dikin pêçawaneyê yasa kara rojnamevaniya li Herêma Kurdistanê. Li her careka çûna me dibînî bû çend dezgehên ragihandinê ew ê bi serparta desthilatê ve evên dîtirê jî pêşguhê xistin û bi dehan waste oşlayê kenalî ve û kenal pêşguhê xistin û rêgirîkirin û li dimahiyê jî zor cara îhanekirin jî tête kirin ser vê da. Di nihada rêja 20 ji sedê ji qeza Şengalê maye dibin destên çekdarên Daişê da. Ji bo rizgarkirina wan cihan jî Sendîka Rojnamenivêsên Kurdistanê xuya dike ku wan pêkul digel dezgehên emniyên Duhokê kirîne ku yeksanî li zalgehan serederî digel saziyên ragihandinê bihête kirin. ئێمە هەماهەنگیمان لەگەڵ دامەزگاکانی ئێنیش هەیە بۆ ئەوەی کە بتوانن کاری باشتر بکرێت لەسەرەوە بەردەوام دەبین بە پێش پەوایە کە ئێمە لەوەدا تازەین تەجربەیەکی تازەمان هەیە چ ڕۆژنامەنووسان چ وەزارەت چ لایەنی معنی بەڵام هیوادارم لە داهاتوودا بتوانین کەمتر ئەو تەجاوزی ئەو وەقاتانە بکەین. Ji bilî rênedanê bi hind dezgehên ragihandinê ji bo romalkirina bûyerên berokên şerî hind caran lêdan û sifkatî jî hember mîdyakaran dihê kirin. Di nihada ji bo nehêlana vê diyardê Sendîka Rojnamenivêsên Kurdistanê hewl hene. Lê pisyar ew e erê ev hewle dê ser bigirin yan jî bi tinê dê ragihandina rengekê ya azad bî di romalkirinê da. Dilşad Hîmû, NRT Duhok.